نویسنده و یکم پرتغامنه لسر دنگبیجی سر شاکروه همانی لسر شاکروه لی بگشتی مرلی بنهره لسر دنگبیجی کردیه دنگبیجی سرحدیه یعنی یکی بخوازه دنگبیجی سرحدی چیه مقام آوازی و کلامی و دنگبیجی چیه پرتوک آرمانجوی اوه نیساندنا وی پرتوکیجی آراست شخوام زاروکتی دا به دنگبیجان مزم بنال سرحدی از خواهیش سرحدیش ملاز گریمه اش موشیمه پرتوک نو دکتیه و هی مهکوی ancak tamam ne biyeci mehke Portekiz'de kete Portekiz xwe şanxana avesta çap kiriye û frutan ew jî li ser malpera wan tê frutan wekî dinê Portugal Kurdî jî Portugal me difroşe xasî ku ez wan re diaxivim hê nû belav dibe kitêb lê eleqeyê jî baş heye Portekiz li ser jiyana şakroye hem jiyana wî kesane hem jiyana wî em bijin dengbêjiyê Libriya şakro me behsa evdalê zênikê kiriye ku pîrê vî tradisyona dengbêjiya serhedê ye me pêra behsa yani di beşan da zêdetir behsa reso kiriye dengbêj resoyê gopala wekî din jî jiyana şakro ku heta bûyîna wî heta mirina wî kal û ku bûye li ku jiyaye çûye ku li ku geriyaye çawa li pey dengbêjiyê gere çünkü armanca kitêbê jî yek ev e dengbêjiya Kurdî çi ye li pey vî persê her dem geriye û heya mirina wî di vir da jî yekê ku bixwaze wî bibîne evdalê zênî em bijin Ferzê Milazgirê em bijin Mustefayê Xelê Heyran ev na ku dengbêjên navdar in em bijin Resodsa Zahir û Hüseyin û yek ku Şakir ban re têkîliya wî çêgiye yani ew dengbêjin ku di jiyana Şakir da em bêjin bandor li ser Şakir işine ew dengbêjî diwar da bi kurtasî bêjî hatiye behs kirin tizbî û desmal û tasek av ji xwe di dengbêjiyê da hêmanên sereken e Şakir çiqa kilam gotiye tizbîya xwe li ba kiriye tizbîya xwe kişandiye her dem mendîlek li ser çoka wî ye incî xawlik li ser çoka wî ye di navbera stûyê wî da bûye çünkü bi sihetan gotiye bi rojan gotiye kingî jî xwastiye qirka xwe ner bike tasek jî avekî bi şekir şîrînkirî û ger Kurd çawa bindestin Kurdî jî dibin zora asîmîlasyon û bişaftinê de îro ji ber vê yekê rewşa wêjeya Kurdî geştir nabe yani ev astengek pir mezin e îro kitêbekî em bêjin Kurdî li Tirkiyeyê li Bakur çap dibe hezar heb çap dibe ev hezara jî belkî di salê da naqede di sala da sê sala da paşê Portugê dixede Portugekî Tirkî çiqa yekî ku nênaskirî be nivîskarî wî qet nehat be bîstin jî dîsal se hezarê tê firotan rewşa edebiyata Kurdî jî baş e a rastiyan van salê dawiyên hem nivîskar pir kitêbên baş diafirînin hem kesên ku dinivîsin jî eleqeyek zêde ji wan re heye lê ji bo ku bazara Kurdî îro kesat e yani îro mixabin rewşekî ne baştan e ev jî girêdayê siyaseta rojane em bêjin yani ku de pêvajo hinekî baştir be xwînerên Kurd jî baş be lê ez her dem viya dibe bivê nevê dibistan ji Kurdî re lazim e yani em di mala xwe da bi zarokê xwe re bi darê zorê Kurdî daxivin lê dema zarokê me deketine derve bi Tirkî daxivin ku dibistan tune be tiştekî fermî tune be ev kitêbê hatine çapkirin jî bi giştî nayê belavkirin yani ku dibistan hebe xwînêr pir be ev kitêbê mesela hezar were firotan dê hezar bê firotan kitêbê baştir wî daha berbelav be nava miletê me da merê behsa dengbêjiya Şakiro an jî behsa jiyana Şakir bike dengbêj Şakiro di roja xwe de jî bi nav û deng bûye û xelk xwedî lê derketiye yanî bi dengbêjiya wî xwedî lê derketiye îro jî ciwanên me piranî dengbêjiya xwe vedgerin ji nû ve bi em bijin saya medya civakî an YouTubeê wan ev najî îro jî xwedî derketin lê heye lê Kurdê me çawan in xwedî derketina em bêjin alîkariya wî ya aborî sanin tiştê din nekirin yani ne tenê Şakiro wisa biye Reso wisa biye gelek dengbêjê me di nava xizanî de feqirî de mixabin sed heyf
دوی جیانی دا بردان کنی جا خو داویا جیان وام مساویه آشاکر و حسین و سارا شوی باش به رسوان دما کد نوا گل دونه خودی درکتنه کبیه لی هدیش حال رابونا دنگ بیجیه رابونا امبیجن میرکن کردا رابونا işte آقا و بگین کردا کو اف درفت چیز دست کردا درکتن کردی دی به خودی من وی چاغه دی جواک شیل دنگ بیجا باش خودی در نکت işte ایروجی ام وان دبینن که ایرو دیوان دنگ بیجی هدیدی جوره راد çardık bulanı da civine ka gotobejin avestayı yani ica ev civinu ev diruk jil hev hatın ev tistek baş bu emji serviye kemji gelli xara da bejin biral her civini werin runin basa kurdib kenek ev çen roj em bejin bi kurdi bejin ve zarok meji jme vi derfeti bibinin jme meji ve mina kıldım و کردی باخن امیش او رجال وربن امیش کردی هزار انجی برای کلام که ورن ام به ربن امی ان شاء الله کتاب خواهشی لور امضا کن روزکی به دنگ بیجی به شاکرو درباز کن شو دو برنامه پی هفن بشتاجی برنامه جور به جور هنه امی تبلیغ میشه